الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em ser ayetekê bisekinin. Me'nê wê bêjin Xwedê Teala çi tê de dibêje û jê ibretekê bigirin. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Innellezîne lâ yercûne liqâena ve radû bilheyâti'd-dunyâ vetme'ennû bihâ wellezîne hum an âyâtinâ gâfilûn. Îhane, ku naxwazin werine huzûrî Xwedê Teala. Çira naxwazin? Sebî çi? Le'enno te emelî çê nekirine, tiştekî rind nekirine, xwe ji huzûrê Xwedê Teala re hazir nekirine. Loma naxwazine herine qiyametê. Loma naxwazin hesab were. Loma înkar dikin qiyametê. Loma înkar dikin cinnet û cehennemê. Innellezîne lâ yercûne liqâena, naxwazin werin me bibînin, werine huzûrî me, Xwedê Teala dibêje, le'no tiştekî çê nekirine, we redû bilheyâti'd-dunya wetme'ennû bihâ, bi heyatê xwe razî bûn, bi dinyayê razî bûn, keyfê xwe xweş bû bi erebê xwe, bi makniyê xwe, bi malê xwe, fikra wû bê ke jî re bimîne dinya. Nizani dinya ji kesî re namîne. Nizani ku çiqas xwe dinyayê de bigire ke ilim teşrîkê ye. Nizanî ku tu zanî wellahî bes tu dilî xwe xwe qaneh dikî. Naxwazî ku kes li ber te qala mirinê bike, qala cinnet û cehennemê bike, qala hesîb bike. Lano tu dinyayê xwe razî bîye. Tu naxwazî herî huzûrê Xwedê Teala tiştekî te yî çêtir ne. Wellezîne hum an ayatina gafilûn ser ayetê me xefletê dane. Hesêb nakin, nizanin ku eno Xwedê Teala erd û ezman xeleqê ve dinya xeleqê ve tu boşê xeleq kirî. Haşa Xwedê Teala ku boşê xeleq kiribe. Ibretekê nagirin. Xefletê de ne, wana xwe kirî xefletê de ye. Wana, ewana bi razî bûne bi dinyayê xwe û bi heyatê xwe, xwe dûra Xwedê Teala xistine fikra wan be kê bi salan û zemanan, fikra wan be jî namirin, deşe dinyayê nakin. Vay wanê Xwedê Teala çi ji wan re hazir kirî di xefletê de, hesabê qiyametê nakin, cinnet û cehennemê înkar dikin, bi naxwazin herne qiyametê, naxwazin şorê mirinê li ber wan bibe, bes te xwestî wila nexwestî tu kê herî. Te xwestî tu wila nexwestî tu kê bimirî, kê hesab jî bi te re bibe gelê misilmanan. Îwan bi di xefletê de û hesabî tiştekî nake, Xwedê Teala dibê ulaîke me'wâhumun nâr. Ewana ciyê wan cehennemê ye, ar e. Çira ya Rabbî? Bîmâ kânû yeksibûn, cezayê karî wan e, cezayê emelî wan e. Le'enno we xwe layîqe vî arî kir. Înkar bike ayetê Xwedê Teala înkar bike haşa li dinyayê binî dewîq xwedî bibe weno bes dinya fikra wan bê xwarin û vexwarin e Xwedê Teala keenno dinya boş xeleq kirî. Xwedê Teala dibê efehesibtum ennema xeleqnakum ebesen we ennekum îleyna la turcaûn fikra we bê me hûn boş xeleq kirine hûn venagerine cem me. Ne vegerin û hesab jî bi we re bibe gelê misilmanan. Em hesabî riyê qiyametê bikin gelê misilmanan. Riya me gişkan e. Te xwestî nexwestî tu kê bimirî. Te xwestî wila nexwestî qala mirinê ku li ber te nekin kê bikine. Kê were serî tê ye û were serî me giyan e. Em kê gişkî wê rê bibînine. Xwedê Teala me poşman neke. Me neke ji însanê xafil gelê misilmanan. Kelîmat ne hene dibê yurwa fîl eser, eser ey kitabê berê. Digotin, kelam ne xweş. Dê ebdî Xwedê Teala gotî, Ebdî teeheb li liqaî fe'en qerîbin elqak, weqbil ala xidmetî feinnî ene mewlak. Ebdê min, were huzûrî min. Ebdê min xwe ji vê rê re hazir ke. Ebdê min xwe ji rê qiyametê re hazir ke. Mexlûqek e. Got tu şoreke yaxlîş di heqê wî de dikî, li ser wî dikî, got ne werge ye tu dibê ez geşto vî însanî bibîne tu jê fedî dikî. Em geşto herne huzûrê Xwedê Teala ne gelê misilman. Em kê çilo herne huzûrê Xwedê Teala ne. Em emeleke rind hazir kin. Xwedê Teala dibê, Ebdî, teeheb li liqaî fe en qerîbin elqak. Nêzik ez kê te bibînim dinya çi qasa îş bibî ya şemîş bibî sede di side kê soğu talî bimrî çi qasî îş bî kê talî bi te bimrê gelê misilman hindike Xwedê te bibî en qerîb çavê xwe qurçke veketî li wê dinê gelê misilmanan. Weqbil ala xidmetî were, were cem min, were îbadetê ji min re bike, were xwe hazir ke ji huzurî min re. Bi eyî eynîn yeranî men barezenî we esanî, kê bi çi rû were huzurî min e ewî aşkere ku cinet û cehenimê û bi kifir dibe bi Xwedê Teala û pêxember û û bi hesêb, kê bi çi rû were huzurî min e men barezenî, tu dawê bi Xwedê re dikî. Tu wextî her tiştî înkar dikî, qiyametê înkar dikî, hesîb înkar dikî, aşkere tu dawî bi Xwedê Teala re dikî. Xwedê Teala dikê va çi li werê huzurî min e? Leqed xab wellahî ê wergayê xesirî ne. Xesirî ne. Li dinyayê û li axretê. Li dinyayê eno neketine ni'metê îmanê, nizanbû çi mena îmanê ye, li wê dinê ji dîbûnî Xwedê Teala mehrûm in, ji cenetê mehrûm in. Ew ê ku înkar dikin hesîb û qiyametê û ne rûciyakê dikin û ne nimiyakê digirin û ne taetekê dikin, wellahî ewa xesirine î bo Xwedê Teala nas neke. Li qapî Xwedê Teala em bisekin. Çi qasa gunê tê pir bûn û dî xwe ji rehmê Xwedê Teala qut neke.